گەلۆڤان کارên تورistiyên li Lendenê dê çendê karîgerî hebe li ser hilbijartinên Brîtanya. Digel me rastewxwe Dr. Sîvan Saîd, profesor lê Zankoya Exeter lê Lendenê. Doktor, em li benda bersivandina karîgeriya karên teroristî li ser hilbijartinên Brîtanya. Roj baş, rastî karîgeriyekî rastewxwe çê dike lê bi du alî. Aliyekî xelkên ke Serokwezîr Theresa May baş nas dikin, dizanin ke ew ji bo 6 sal wezîrê karê hundur bûye, dizanin ke kemasiyê polîs hebûye li ser cadeyên Brîtanya bi taybet li Londra, wana muheqeq dengê xwe nadin Theresa May û partiya wê. Ew bi qazancî partiya karger çê dibe. Lê li aliyekî din xelkekî zêde ke nazanin rewş çi ye, ke ew leybil li ser partiya Leybe heye, ke her wext Leybe alîkarî xelkê ecnebî dike, alîkarê koçbera dike, ew jî bi aliyekî dî bandorekî negatif li ser Leybe çê dike. Her halde niha em dikarin bêjin ew sê car ji mehayê sê mehê berî de sê terorîst aktî terorîstî çêbûye ke bi taybetî niha azadî û azadiya sekoyên siyasî ji bo xelkî kemîne niha dikeve ber tehnekî gewre li aliyê Dr. Sîvan, yanî Serokwezîr got yan pênasîn kir ku ji encamê ku hikûmeta wê sust bû beramber terorîstan yan beramber radikalên İslamî li welatî lewma ew kare dibin. Yanî ev gorîna zimanî Serokwezîr çima alîkariya wê neke di demê ku karên terorîstî li Lendenê dibin di mesela hilbijartina de? Bi taybet li bajarekî mezinê wekî London ke setî 49 xelek derve İngilîze yanî li minoritiye ew xîtabî Serokwezîr mefayekî wisa çê nake. Îrojî germawgerim tîror du roj sê roj berî li nav Londra çêbûye ne li cihên derdor. Yani rastî agahî xelek li hemû Brîtanyayê mezin li ser ew dîteyl ke heye li ser tîror û li ser koçber û li ser siracî navbera Leyber û konservatîv ne tişteke ke hemû xelek agadar e. Ez berî her tişt got ke rastî bandor çê dike, lê ew bandor bi her du alî çê dike. Li aliyekî negatif ji bo Serokwezîr û partiya wê, li aliyek jî pozitif dibe. Her halde ihtimalî zêde mezin heye ke Serokwezîr bi gorînê guftimanî xwe, xîtabî xwe li gel meseleyê tîror û meseleyê leybilî tîror bi İslam fundamentalist Islamist groups ew dibe tiştekî zêde no taze ji xîtabî xelkî siyasî û serok û numayendeyê dewlet li Brîtanya ew tiştekî pêşîn heye. Dr. Sîvan, diyar Brîtanya bernameyek hebûye berî heta van karên terorîstî ji bo mesela ku çaba nehêlana karên terorîstî yan jî kontrolkirina wan xelkê radîkal. Belê, Serokwezîr dixwaze ke tenanet ji ser online aktivîtî wan xelkê ke yanî guman heye ke wana destekê terorîstî bidin. Yani websaytî zêde hene websaytî erebî bi taybetî wana lazim e henekî bên sekinandin. Yani hene dibêje bên girtin jî. Yani ew tedabîr û prosîcer ke niha Serokwezîr dixwaze ke xwe li 4 point xuya dike. Yani prosîcerke ke taze ye we berî nebûye. Yani mesela dirêjkirinî ew kesên ke bi şubheyê tîror tên girtin bibe ew ke bi beyl werin derveyê zindan. We dirêj bibe ne ji bo newed roj wekî berê wisa bû belkê ji bo mala nîhaya wexit ji ber ku yanî bi taybet prosîcerekî mezintir û xurtir li ser tîror çê dikin. Li ser wana ke şubheyê tîror hene. Lê li aliyekî din jî ew dibe ber rexnekî mezinî hemû komünîtiyên din û bi taybetî Leybe Partî ji vê alî de li qarşiyê wana disekine. Dr. Sîvan, em zanin yanî musulman di hikûmetê de ne, musulman di cihê giring de ne, li Lendenê bi taybet û li Brîtanya bigiştî. Bersiva wan çi dişte? Wan pitir çi heye pitir ku şermezarkirina karên terorîstî? Bi kurtî eger tu bersiva me bidî. Kesekî wekî Sidîq Xan ke serokî şaredariyê Lendene û mezintirîn hêz ji bin destê wî daye bi pê qanûn ew polîs ji bin destî serokî şarewanî daye mihafîz babêjin mihafîzî Lendene ew wekî keseke bi xwe musulman e dibêje em tiştekî digel wan terorîsta de tuneye li ser navê İslamê me dînê me ew wana kirine em bi taybet bi tevahî em ji dûrê wanin û em wana kendêm dikin yanî rîswa mehkûm dikin. Lê dîsa jî ew xîtabekî siyasî ye ji aliyê komünîtî London
بتایبەت باژێرن دنیا بەریتانیا ڕاستی گروپ هەنە کە گروپی ئیسلامینە ینی عەتف و سۆزێوان ji بۆ وان تیرۆریست گروپ هەنە دکتۆر سیڤان بەحەز گەلک ئاڤێڤەت کێشە لێ مخابن دەمێمە نەما دکتۆر سیڤان سعید ji لەندەنی ڕاستەخۆ بسکایپێ دیگەلمە بوو سپاس gelek spas, roj baş.